Silav ji we re bînerên hêja ji dosyeyek taybet li Sinûnê em bi we re ne. Bînerê hêja îro jî şaredariyên gel wê dest bi hemleka paqijiyê kir. Em ê vê hemlê şopînin nêrînê wan kirin ji we re parve kin kerem kin me re bin. Merheba we qewet bê. Ser çava spas dikim xêr û silamet hatin. Belê ev hemleyekî çawa we dest pê kiriye em bêjin çend beledî ne hûn ê kê dirê paqij kin? Yanî îro me biryar da ku hemlekê hemlekê li Sinûnê bikin paqijiya navçeya Sinûnê. Yanî milet dengê xwe gihande cihê menî ka bo dewlet belediya dewletê karekî nade meşandin. Yanî wan jî wan jî tesrîh kir ku ku dewlet gazê nade me. Mixabin dewleteke ka em bijin dewleteke ihtiyatê wê ta li dewle alem bê ihtiyatê neftê. Rojana sê milyon bermîl neft disedirînê, mixabin nikarê nikarê yanî mûcibê ê belediyê girêdayî dewletê çareser bike. Yanî me wisa wek belediya rêveberiya xweser me biryar da ka em hemlekê Sinûnê bikin. Çar beledî meş gunda vekêşan îro nehya Sinûnê em kar bidine meşandin em çopa wan rakin. Yanî me hêvî heye milet jî alîkar bê, ew jî alîkar bê, ew jî îhtîmadê xwe bikin, nefsa xwe bikin ji ber nexweşî ji vê çopê wan vê zibalê çêdibê. Yanî bitir bitir emelekî xwe nedine ser aliyekî ke em bijîn aliyekî resmî heke wisa jî re bide avakirin wek wek dewlet. Yanî mixabin texîrekî texîrekî gelekî nexweş piştî întîxaba Piştî întîxaba keta sîstemê dewletê, heke em bîjin em bîjin aliyê paqijkirinê dewlet îro xwe dewlet kar nade meşandin û mixabin ya dîtir jî heke wisa dewlet ke min dibîjin ber binyarê çûye. Heke trilyonê dolara ê dînara bêne dizîn wezîr wek wezîra maliye dibîje min çi jiya ez pî nikarim. Her yanî Iraq hatiye parçekirin mixabin û wî wextî piştê ke me piştî ke me dî miletê me mihtac em ê bi karê wan rabin. Her wextekî miletê me dengê xwe gihanda cihê manî û cihê manî êka wek rêveberiya xweser em pişt milet de hadirin em ê kar û xebat dine meşandin. Aliyê emnî jî em hadirin wek rêveberiya xweser em her karî bidine meşandin. Aliyê emnî, aliyê paqijkirinê, aliyê siha her em kar bidine meşandin. Em zanin Şingal şingaleke menkûb a, karekî şingal de nadine meşandin. Heta ve 12 sala derbas bûn heta roja îro jî yek tişt di şingal nehate avakirin mixabin. Aliyê siha îhmal e, aliyê terbiye îhmal e, aliyê yanî aliyê aliyê emnî îhmal e. Îro ka emin emin heba, istiqrar heba, ev şar'a Sinûnê ke ve du sal ve kete hidûdê du sala bûne du sal, heke ev şara nehatiye nehatiye çêkirin, heke her dewlet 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 nikarê wî miqawilî bîniye ser kar. Belê. Belê em bêjin Her çendî ev hemle têne destpêkirin hema bi vê yekê jî hil nabe. Hinek guherîn û hene wek proje win pêş bêxin di Şingal de. Yanî proje wê hebin, proje wê hebin. Piştî ke em bernamecekî me ya kongrekî me ya derbas bê, piştî kongre derbas bû em ê bernamecekî bidine avakirin. Em ê li nêv milet gerîn her em ê tiştekî bidine avakirin heta milet karibê Milet karibê xwe bi xwe rê ve bibe îtîmada miletê ser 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 avakirina dewletê nebê. Yanî dewlet ke em bînin 12 sala dewletê tiştek ji vî şebî re nekir. Şebê Êzdî rixmî ke li bin fermana re derbas bû jî tiştek neda avakirin û nade avakirin jî mixabin. Belê. Belê saeta xweş. Spas dikim ser çava xêr silamet. Merhaba. Ser çava xêr hatin. Ser çava sax bî. Ev hemleya gon dest pê dikin Sinûnê we çawa pêwîst dî hûn hemleka wisa dest pê dikin em bêjin çend beledî kom bûn vê derê dest vê hemleyê bikin. Xwedê belediyên me hemû vê sibê me re harîkar bûn. Ji ber hikûmî naşixule û û gel jî mesen zibaleyê gelekê daye ser wan. Niha aliyatên me yî derketîne a gund gund li gund de şixulin, daxilî Sinûnê şixulin. Qeysa 80 hefta aliyatên me yî derketîn kabîse qulabên me. Qati'ên me bi rastî gelek zibale ketiye serê gundî de. Daxilî Sinûnê jî. Zibalê nexwe a hikûmî naşixule. Ji xwe berî jî neşixulîn. Berî harîkariya a gundekî nedikirin. Dibêjin gaza me xelas bûye. Qeysa a sîh çêl aliyatî wan daxilî mesen hewşa wan de î sekinî. Heke derkevin jî sê aliyatê di wan naşixulin. Belê. Hûn ji xelkê re çi dibêjin çawa misaada we bikin? Bi rastî jî ke xelkê misaada çi wê misaada xwe kirin û a dî jî ji aliyê dî de ke misaada me jî kirin ji aliyê paqijiyê ve wan jî mesen harîkariya me kir çi zibala wan mesen zibalê dikine kîsa de û datîne ber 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 mîliyet xwe zibalê de. Ji bedêla meselen bela bela bibin bila bigine bermîla de bermîla zêde bikin ne hemû hawîneke bermîl û ew jî danîn zibala xwe kirinê tê ji me jî re misade ji wan jî re misade. Belê saet xweş. Xweştir gelê me spas. Belê bînerê hêja em nêrîna xelkî jî bigirin derbarî vê hemla got belediyê dest pê kirî û paqijiyê de çi dibêjin. Merhaba çawan î? Merhaba ser çavê min gele memnûn. Sax bî. Hûn wek xelkê vê derê aliyê paqijiyê de em bêjin di beledî hene hem belediya şe'b belediya gel ya girêdayî rêveberiya xweser hem ya dewletê heye. Hûn çi dibêjin got yanî însan lê binêrê Ev der bin gemarê ve mayîne. Bi rastî jî wextê em dibînin Sinûn li bin gemarê ve dimînê ev em dibînin yanî gelek şermezariyê ji mesûlê diheke li Sinûnê re ev yek ê diheke em dijîn ev karê wan e. Wekû do jî em bêne belediya a dewletê, belediya dewletê yanî wan gelek cara ragihandiye ke dijîn cîhnên min mehdûd heyne min çinê tên. Dibijin cihê dîtirê em nikarin bijinê tê, dibijin na yanî qanûniyê nibijê em nikarin bijinê tê. Bi rastî gelekê me divî ke cihê ke karibin bijinê tê eqel şî ew der paqij kiribana. A dîtirê belediya gel a ma yanî şaredariyê bi rastî texsîr nake. Vê sibê bi hemleyekê rabûyîne ketîne nêv yanî nêv sûk û bazarê Sinûnê de ji ba beqala bigire heta tê. Li ba xelkê ve dernekevî gemara hemû kar radikin û yanî gelekê miteawin in bi xelkê Sinûnê re, xelkê Sinûnê jî pê rê miteawin e. Dewrê wan bi rastî heke ne ji dewrê wan ba 99% ji xelkê Sinûnê zanin heke wê yanî minteqe wê bin gemarê ve maba. Ne hemla beriya çê dike ava vê sibê. Ji ber berî niha jî bi rastî sîm danîbûn cih yanî vala kiribûn ji ka xelkê Sinûnê biçe gemara xwe bike tê ham navîjne qada. Ev yanî em bijin gaveke gelekê muhim a ji xelkê Sinûnê re û ji belediya re ka belediye dîtirê jî ê minteqa ne bes belediya a me ya gel a belediya Şingalê. Êdî dirêjî ke karim ji xwe re bihelimin yanî van jin van efkara ji xwe re li minteqê xwe de çê bikin da gemar nede ser xelkê û tehde li siheta xelkê nebê. Belê. Rîsala te ji xelkê me re çi ye? Rîsala me ji xelkê re yanî em bijîn taybet ew xelkê ê me ê saîq, saîqê tirimpêla yek gemara xwe li camê re navîjin. Ji ber gelekê yanî hûn wextê hûn gemara xwe tavjin hûn dibinin sebebek reîsî ka gemar li minteqê de yanî seydere ser neyte kirin ev. A dîtirê yanî xelkê ma bi rastî ê Sinûnê ê gund û dor û berê ê Çingalê hemû ka gihiştîne wî hedî ka yanî tewîye jî re nabê ji ber Hemû gemara xwe dikine yanî cihên muxeses de ham navîjin. Baruke gelek jî naşewitînin jî ya hinek meselen cida li nêv de hebin. Wekû do me divê yanî guhê xwe bidine siheta a cînarê xwe berî siheta xwe. Ji ber wextê te gemara xwe te bela kir li cihekî heke tu ber siheta xwe nekevî Ber siheta cînarê xwe bikeve. Belê. Belê saet xweş spas. Spas. Belê bînerê hêja her fedrekê şaredariyên gel yên girêdayî rêveberiya xweser dest bi hemleyekê dikin. Her gundek her nehiyeka got mêtaciya wê pê hevê. Em hêvî ji xelkê xwe jî dikin minteqa xwe paqij bihêlin her derê spehî bikin. Em bêjin xwedan dikan jî ber derê dikanên xwe paqij bikin. Bi vî awayî em gihiştin dawiya dosya xwe. Heta dosyeka dê bimînin nav xweşiya de bi xatirê we.